Xelkên Kobanê bi meşeke girseyî komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan şermezar kirin û teqezî li ser berdewamkirina têkoşînê heta azadiya Rêber Apo kirin. Meş bi dirûşma bi rihê azadî û fedekariyê em ê bi ser bikevin û dîwarên Îmraliyê hilweşînin ji çerxereya navçeya Sirînê dest pê kir û ber bi navenda navçeyê ve birê ket û li pêş avahiya Şaredariya Gel a navçeyê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de daxuyaniyek hate xwendin û tê de hate destnîşankirin ku Rêber Abdullah Ocalan bi berxwedana xwe komplo û hêzên tarî têk bir. Şêniyan teqez kirin ku ji bo şikandina tecrîdê û pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan ew ê têkoşînê mezin bikin. Me got ku em vê tecrîda ku li ser seroketiyê em bişkînin û em vê evê derxin. Wekî hûn zanin va meha meha ku komplo li ser seroketiyê hatî meşandine û dewleta navnetewî giştî dest kirine ye ku serokê me bixînin û komplo li ser seroketiyê hatin meşandin. 1980 de ku seroketî hate ser seroketî hate meşandin ku em tecrîda ser seroketiyê em bişkînin. Wekî hûn zanin jî dewleta dagirker li çi li çiyayên azad ber hamber gerîlayên azad li hamber paşkê dişkin û her ku dişkê nikane çareserî nikane bibîne û li wê derê çi dike em bi tecrîdê ser seroketî giran dike.